درۆژێکەوە کە ئیرۆدا چارجوان و لە هەنگێن دنج ڕۆژاوایە کوردستانی ji pêşmergeyên leşkerê roj bi xwîna xwe ya buha û pîroz xaka Kurdistana pîroz bi merdî û şanazî av da bi mêranî û behwerî şerê çekdarên rêxistina Daişa terorîst kir giyanê xwe kirina qurbaniya serkeftinên gelê Kurd tevlîkarwanên pakrewanên romet û mirovahiyê bûn şehîd bûn hevdemî hewlên rêxistina Daişa terorîst bi dagîrkirina herêma Kurdistanê û şikandina viyana gelê Kurd li êrişên Hovane de diriya otomobîl û alavên leşkerî yên bombarêjkirî û xwekujeran re li gelek xal û berayên şer yên sînorê herêma Kurdistanê pêşmergeyên leşkerê roj mil bi milê birayên xwe pêşmergeyên Kurdistanê waneyên qehremanî û lehengî û wefadariyê ji hezkirina welat û gel xwaka xwe re pêşkêşî dujunan kir berevaniyeke berçav bi hêz û kêm nimûne di senger û qadên şer de daxuyanî roja heftê çileya sala 2015 de jî yek ji wan rojê giran bû ku çekdarên rêxistina Daişa terorîst bi otomobîleke ji cûrê Hemer teqîner êrişî xaleke kombûna pêşmergeyê roj kir li gundê berhêwe li devera Til Afar li herêma Kurdistanê li dibistana Xerayîc otomobîla Hemer teqandin di encamê de her çar pêşmergeyê leşkerê roj Bessam Xelef, Basil Hacî, Xemgîn Qedrî û Engiyan Badînî bi tundî birîndar ketin û şehîd bûn pêşmergeyê şehîd Bessam Mihemed Xelef ji gundê Girziyaretê Çolê yê gundewarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê ye pêşmergeyê şehîd Basil Hacî Hacî ji gundê Tilxenzîr yê gundewarê Dêrikê ye pêşmergeyê şehîd Xemgîn Qedrî Osman ji gundê Dêrina Qulinga yê devera Aliyan ya Serd bi Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve ye herwiha pêşmergeyê şehîd Emgiyan Mustafa Badînî xelkê taxa Miftî ya bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ye cenazeyên her çar pakrewanên pêşmergeyê roj piştî şehîdbûnê ji nexweşxaneya bizîşkî dadî li Duhokê re hatine veguhestin û roja duan ji şehîdbûnê jî heştê çileya 2015 bi merasîmeke hêja û beşdariyeke cemaweriya berfireh amadebûna kadir û serkirdeyên PDKSê û Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û hevalên wan jê pêşmerge û efserên leşkerê roj xatir li dergehê pêşabîr Sêmalka yê sînorî hata xwestin li aliyê din yê dergehê Sêmalka jî bazaran welatiyên Rojavayê Kurdistanê û Kurdperweran pêşwaziya termê wan hate kirin takû gihiştin zêdê xwe gund bi gund bajar bi bajar ew pêşwaziya germ xwedîbûn li şehîdan gelê Kurd li zarê xwe derket ta li zêdê xwe hatin veşartin Sala 2012 pêşmergeyê leşkerê roj li ser destê serok û pêşmerge û rêberê gelê Kurd Mesûd Barzanî hata damezrandin ji destpêka damezrandina xwe ve jî bi dehan şehîd û birîndar mil bi milê pêşmergeyên Kurdistanê di şerê rûbirûbûna hovên serdemê pêxistina Daişa terorîst heşda şabî û dijminê Kurdistanê bi merdî dane destanên dîrokî li Sihêla û Ênewês û Şingalê tomar kirine navê xwe jî bi tîpên zêrîn di romet û qehremanî û dîroka Kurd û Kurdistanê û mirovatiyê de tomar kirine çavê wan jî ji mêj de li rêya vegerê bo Rojavayê Kurdistanê ye parastina gel û welata lê heta niha desthilata Rojavayê Kurdistanê rêgir û rênedaye leşkerê roj vegere cihê xwe yê siruştî û erkê xwe bicîbîne Elî Umar